Ev menhe menha Sparkê Holandî ye bi dema Îtîhad Ewropê. Me ji wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava ku muzakirek tefahum tensîq munezema Spark re û em jî dewreke me hebe di arîkariya van tlabê me de. Ev menhe teqrîben nêzîkî 400 ta 450 talebî wê bê qebûlkirin. Bêhtir şurût wê nake ku emr esas e ji 17 heta 30 salî û muedelatê ku bêne qebûlkirin ser esasê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew jî piştî tescîl Tedî berdewam heta 31 evê piştî xilas bû îca lijnek manî çi ferîqê munezemê ji Holanda bê yan ferîqê vir bi wê li ser va talebata rûnin ku çawa karibin îxtiyara va taleba bikin. Êmê jî wek ku Yekîtiya Xwendevana Liqê Herêma Kurdistanê em berdewam in em jî arîkar in bi wana re ku dagirtina wan re kê re çi di riya vê rabitî de yan di riya mektebê de be. Dewama me jî bi şekil am li mektebê ji saet 10 heta saet 1 em pêşwaziyê ji va xwendevana dikin û çi arîkarî ji wan re hebe em di xizmeta we de ne. Pêşî min dît hevalên behsê kirin û nê min hez park derkeve. Îdî min nizanibû li ku dê disecilîne. Min dît ser Facebook û neşirandin û min hez parkê neşirîne Îtîhad Mekteba Îtîhad Teleba. Îdî min ez hatim ez û dayika xwe li vir min got ez ê secilênim û ez gelekî kêfxweş bûm û yê derkeve û nederket bana min hez park kî de min nikarîbû ez herim cam'a xwe bikemilênim ke penaber û hem û wed'ê malî jî zehmet e yanî. Fem yanî gelekî kêfxweş im û min hez park derket û ez secilênim. Ser rêya sefha Îttîhada Telebê ser Facebookê min bihîst û bi rastî ev pirsa ji hemû talebekî ji Rojavayê Kurdistanê ser vê minheyê ye teqdîm bike û ser rêya vê minhê me bihîst me xwend û me muedelekî baş anî ji bo ev minhe ji me derkeve û bi hêvî min û her talebek karîbe ji Rojavayê Kurdistanê teqdîmî ser vê minheyê bike. Pirsak ji her kesî ji bo teqdîm bike leno hinek hene zirûfê wan î madî nasemihînin û here camata.